Û di bin durişma li cihê koletiyê eşqa jiyana azad, Kombûna Jinan a Zenûbiya komxebatek li Tebqa li dar xist. Bi sedan endamên Kombûna Jinan a Zenûbiya, endamê saziyên sivîl û partiyên siyasî li Navenda Çand û Hunera Tebqa beşdarî komxebatê bûn. Rewşa jinan ya li herêmên hikûmeta Şamê, herêmên dagirkirî û herêma Rêveberiya Xweser hatin nîqaşkirin. Di nîqaşan de hate diyarkirin ku herêma Rêveberiya Xweser ji bo azadiya jinan cihê herî ewle û pêşketî ye. Komxebat bi girtina nêrînên beşdaran û nîqaşkirina wan xalan bi dawî bû. Di bin dirûşmeyê li dijî koletiyê eşq jiyana azad e. Ev kombîn îro li ser asta herêmê hatî avakirin. Tebqa, Req, Dêr, Mimic tevahî jin hîro li vi derê tevlê bîne. Ji qadên siyasî, ji qadên eskerî, ji qadên civakî tevî saziyên ku di vê alanê de hene îro li vir tevlêbîn hatî çêkirin. Ev kombîn hîro li ser sê benda tê meşandin. Yek jê jinên ku di aliyê rejîmê de cî dimînin. Bendê duduyan jinên ku di alanê dagirkirî de dimînin. Bendê sisiyê jinên ku di bin sîwana rêveberiya xweser de ciyê xwe dimînin. Tevahî nîqaş îro li ser vê sê mihwerna tê meşandin. Em di hedefa me ji vê kombînê li vê derê em bigihînin tevahî xwe bigihînin tevahî vê jinina ev jin ji bin vê kuletî û ubûbetiyê derkeve. Ber ku jinên di milê rejîmê de dimînin helwestê jinan nîne. Ji berê û ji nû de dîrok ji nû de xwe vedijîne. Îro li tevahî qadan jinê xwe îspat kir, li tevahî dinyayê jinê xwe îspat kir. Di bin şîara Jin jiyana azadî de ye. Em dixwazin xwe bigihînin vê jinine, ev jin jî bibin xwedî helwest, xwedî maf û li tevahî dinyayê xwe îspat bikin. Ji ber ku ev teqînê niha tên çêkirin tevahî li ser jinê dimeşin. Tevahî li serê jinê de tê teqandin. Ji ber ku jinê ji xwe re wek aliyetekî dibînin. Ev perçiqandinên ku li ser jinê niha tên meşandin, dixwazin helwesta jinê carekî din dîrokê vegerînin, jinê di mal de bi rûnişkî bidin û jin bibe bê xwedî helwest, bê xwedî maf û ticaret carekî din li ser jinê were meşandin. التي كانت المرأة فيها مستعبدة وأصبحت.